Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 56. Nivîskar Îmam El Buxarî, tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 725. An Muaz radiyallahu anhu qal. Ji Muaz Xwedê jê razî be hate neqilkirin dibêje merra nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ala raculin yequl. Pêxemberê Xwedê ber zelamekê re bûrî nêrî hûrî dua dike. Allahümme inni es'eluke temamen ni'me. Ya Rabbî ez temamkirina ni'metê ji te dixwazim. Ez temambûn û temamkirina ni'metê ji te dixwazim. Qale, hel tedrî ma temamun ni'me? Qey vêca ji wî zelamê pirsî, qey tu zanî temamun ni'me, temambûna, temamkirina ni'metê çi ye? Qale, temamun ni'meti duxulul cenne vel fewzu minen nar. Got, belê ez ya Resûlê Xwedê temamkirina ni'metê, temambûna ni'metê çayîna cinnetê ye û xilasiya ji cehnimê ye. Temambûna ni'metê ev e, taca ni'meta ev e. Gelê gelê ni'metê Xwedê ser me hene weke wicûdekê, wicûda me hemî îbaretê ji ni'metê Xwedê ne, destê me, govê me, heta bi neynûka me, heta bi birihê me, mişkûlê me jî, dinanê me jî hemî ni'metê Xwedê ne, bêje ni'meta herî mezin, taca ni'meta hemiya, çayîna cinnetê, xilasiya ji agirê cehnimê ye. Xwedê me bigihîne cinneta xwe, me ji agirê cehnimê xilas bike ya Rabbî. Thumma marra ala raculin yequl. Piştî hingê ber zelamek di re bûrî, zemanek di ber zemalek di re zelamek di re bûrî, rasta zelamek di hat, nêrî hûrî dibêje. Allahümme inni es'eluke sabra. Ya Rabbî ez sabrê ji te dixwazim. Qale qed se'elte rabbekel bela'e feselhul afiyete. Te bela ji Xwedê xwest. Yanî me te sabrê ji Xwedê bixwazî mana wê çi ye? Yanî bela bila bela be, bela bê serê me, deqena ez sabrê li ser bikim. Ez sabrê ji te dixwazim. Sabir hinberî çi? Hinberî musîbet û belaya bêhtir. Te bela ji Xwedê xwest, feselhul afiyete. Afiyetê ji Xwedê bixwaze, selametiyê û dilxweşiyê ji Xwedê bixwaze. Ve merra ala raculin yequl ya zel celali vel ikram qale sel. Ber zelamek dira rojek di ber zelamek dira bûrî, rasta zelamek dihat, nêrî dibêje ya zel celali vel ikram, ya zel celali vel ikram, ey yanî behsa behsa Xwedê, yanî ey Xwedanê celalê, ezametê, Xwedanê keremê, şerefê. Vêca Pêxemberê Xwedê got, bixwaze û Xwedê bide te. Te navê Xwedê welî spehî got, bixwaze. Vêca piştî vê tu çi bixwazî ji xîre ji qenciyê Xwedê bike nasîbê te. Hedîsa 726. An Anil Abbas ibn Abdulmuttalib radiyallahu anhu qal. Ji Abbasê kurê Abdulmuttalib hate neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Îmamê Pêxemberê Xwedê Îmamê Abbas. Qultu ya Resulallah, ellimnî şey'en es'elullaha bihi. Ya Resulê Xwedê, tiştek welî min bide zanîn ew ê ji Xwedê bixwazim, ka ez çi ji Xwedê bixwazim? Feqale, ya Abbas, selillahel afiyete. Ya Abbas, afiyet û selametiyê û dilxweşiyê ji Xwedê bixwaze. Afiyet, afiyet mana vê ev e, mûca wextê yek xwarinê dixwe mûca afiyet bi ji hewe re. Afiyet mana çi ye? Mana selametiya ji mekariha, ji nexweşiya û mana dilxweşiyê, mana seadetê ye. Hemî dikeve bin mana afiyetê de. Thumme mekese qelîlen thumme cî'tu fequltu. Piştî hingê me Abbas hate neqilkir Xwedê car dibêje min got pêxemberê Xwedê tiştiye min bide zanîn daqana ez ji Xwedê bixwazim got afiyetê ji Xwedê bixwaze. Piştî hingê em midetekê mam dîsa ez çûm cem pêxemberê Xwedê min got fequltu ellimnî şey'en es'elullaha bihî. Tiştek welî ji min re bêje min bide zanîn ez ji Xwedê bixwazim ya Resulallah. Feqale Ebba ya Abbas ya emme Resulillah ya Abbas ya mamê pêxemberê Xwedê ey mamê pêxemberê Xwedê selillahel afiyete fi dunya vel axire û li dinya û axiretê de afiyetê bixwaze afiretê afiyeta dinya û axiretê ji Xwedê bixwaze. Em jî afiyeta. Dinya û axretê ji Xwedayê xwe dixwazî. Enê eve em dibêjî vê duayê amîn. Hedîsa 302 Babu men kerihe duae bil belay Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku mû belayê ji Xwedê bixwaze. Ku çiqo tiştin nebaş e. Mû yanî tiştik nebaş e. Mû belayê ji Xwedê bixwaze. Mû jî ya Rabbî gunehê min gel kin. Ti belayê bela û musîbeta bidî me, deqana ji gunehê min re bibin kefaret. Mû dua belayê ji xwe re bike. Ev kêr nayê. Hedîsa 727 An Enes radiyallahu anhu qal, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê raz be dibêje, Qale raculun inde nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Li nik pêxemberê Xwedê zelamekê hûlî dua kir, Allahümme lem tu'tînî malen feeteseddeqe bihî, Ya Rabbî te mal nekiriye nesîbê min, ez ne zelamik dewlemend im ku bi malê xwe sedeqa bidim, bikim xêr û xêrat, febtelînî bibelaîn yekûnû fîhî ecrûn, nexwe belakê bide me di qena tê de mukafat hebe, yanî belakê bide me ez jê sebrê ser bikim di qena min re bibe mukafat, malê min nîne hîç yanî Ez ê hema nexwe belakê bide min de qena ez ser sabrê bikim ew ji min re bi mukafat. Feqale Pêxemberê Xwedê hûlî got, Subhanallah la tutiquhu Subhanallah ecayîb ev tu çira vê duayê dikî? Tu nika taqeta taqetê li ser belaya xwe Rebbil Alemîn bînî. Tu bijî ya Rebî belayê bide min. Ela qulte, gerek te hûlî gotibiya, te hûlî gotibiya ne çêtir bî? Allahümme atina fid-dunya heseneten we fil-axireti heseneten we qîna ezaben nar. Ya Rebî li dinyayê de jî başiyê û xweşiyê û spehîtahiyê bide me û li axretê jî axretê de jî hesenê, hesene mana çi ye? Başî û xweşî û spehîtahiyê bide me we qîna ezaben nar bide me. Atîna bide me li dinyayê de jî heseneyê yanî başiyê xweşiyê û spehîtahiyê, axretê de jî heseneyê bide me, başiyê xweşiyê û spehîtahiyê bike nasîbê me, weqîna ezaben nar ve me ji ezabê cehnimê xilas bike, muhafaze bike. Gerek te hûrî dua kiribe. Hedîsa 728 An Enes radiyallahu anhu qal, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Dexele n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme ala raculin qed cehide minel merad. Pêxemberê Xwedê çû sera zelamekê gelek gelek tengî ji nexweşiyê dîtibî. Ji bo Xwedê nexweşîkê dabiyê gelek gelek bi wê nexweşiyê ketibî tengî. Feke'ennehu ferxun mentufun. Heç bibî welî wey çîçkik ya Çûkekê vêca hatî pirtikandin. Wey çûka hatî pirtikandin, wey teyrka hatî pirtikandin lê hatibî. Yanî pirça wî jî werabî, ew xwe perîşan bibî. Qale, Ud'ullaha bi şey'in ew selhu. Vêca Pêxemberê Xwedê got, Tişkê ji Xwedê bixwaze, duakê ji Xwedê bixwaze yan jî tişkê ji wî yanî sual bike, teleb bike. Fece'ale yeqûlu, Vî zelamê hûrî dua kir, Allahümme ma ente mu'ezzibî bihî fil axireti fe'eccilhu fid-dunya, Ya Rabbî, ew ezabê te li axretê bidî me, li dinyayê de pêşin û bi zû bide me. Ez ê dinyayê ezabê xwe li dinyayê de bikişînim, deqano ti nemne li axretê. Hûrî dua kir. Allahümme ma ente mu'ezzibî bihî fil axireti, ew ezabê te li dinyayê li axretê de dî me, fe'ecilhu fid dunya vê wê li dinyayê bide me. Dixane ez bikişim, ez li axretê êdî ezab nebînim. Qale, Subhanallah, la testatî'uhu ew la testatî'u. Vêca Pêxemberê Xwedê got, Ecayîb, Subhanallah, tu nika taqetê taqetê li vê bînî yan jî hûn nika taqeta vê bînî. Ela qulta, gerek te hûlî bigoto. Ma te hûlî bigoto ne çêtir bî? Allahümme atina fid-dunya heseneten we fil-axireti heseneten we qîna ezaben nar. Ya Rabbî li dinyayê de jî xweşiyê bike nesîbê me, me û li axret û axretê jî qenciyê bike nesîbê me û xweşiyê bike nesîbê me, me ji ezabê cehenemê xilas bike. We dea feşefahullahu azze we cel. Ewî jî hûlî dua kir, Xwedê şifa dayê. We dua eynî wey pêxemberê Xwedê gotî ev dua kir Xwedê jî şifa kir nasîbê wî. Babu men te'ewweze min cehdil bela Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku yêke ji belayên giran hefza xwe bike ji Xwedê. Be hefza xwe bike bi Xwedêş belayên giran, belayên neqam. Hedîsa 729 An Ebdillah ibn Amr radiyallahu anhuma Ji Ebdullahê kurê Amr hate neqilkirin, Xwedê ji her dika razî be, ji Ebdullah û ji Ebdullahê jî bavê wî Amr jî razî be, qale, Yeqûlu r-raculu Yanî Ebdullah dibêje, zelamek hûlî dibêje, Allahümme înnî e'ûzû bike min cehdil bela thumme yeskutu fe îzâ qale zâlike felyaqul îlla bela'en fîhî xelâ. Yanî ya Rabbî ez ji belayên neqam te ji te dixwazim bila hûlî bila vê nebêje bija hey tu belakê bidî min bila xilasiya we jî hebe bila deriyê xilasiya we jî hebe bila hûlî dua bike. Hedîsa 703 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne yete'ewwezu Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam hefza xwe dikiraş va tiştên he, ev tiştên ho em bêjî hefza xwe dikira şiwa. Çi tiştin ew? Mîn cehdil belaî, belayên neqam, we derkiş şeqaî, gihiştina bedbextiyê û dilrehtiyê, dilnexweşiyê, we şematetil e'da, pê kenê dijminî, yanî kenê dijminî bi mirobê, we sû'il qeda ve teqdîra nexweş, ew teqdîratên, ew qezayên nexweş, yanî mû pî bedbaxt bibe, bedbext bibe, hefza xwe dikirin ji va çi tişt? Cehdul bela, Ew belayên neqam, belayê mû bin re biperixe, we derki şeqa, gihiştina şeqa mana bedbextî ye, mana bêseadetî ye, mana dilrehtî ye. We şematetil e'da û pê ken pê kenûk bî mû bibe pê kenûkê dijmina, dij kenê dijmina mû bê, we sû'il qeda ew qeza ew qeza û belayên nexweş, nebaş, Hefza xwe dikira ji vo. Babu men heka kelama reculi indel îtab. Babu men heka kelama reculi indel îtab. Wextê ku mû etabê yekê bike, mû iştexaliya yekê neqil bike. Ku mena vê çi em ê hedîsê bixwînî yê bê fêhmê. Hedîsa 731 An Ebî Newfel ibn Aqrab enne ebahu se'elen Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme anis-sewm Ji Ebî Newfel hate neqilkirin, Ebî Newfelê kurê Aqrab dibêje, Bavê me bavê me ji pêxemberê Xwedê pirsî derheqê rojiyê de, ku rojî çi ye? Feqale, Sum yewmen min kulli şehrin. Men heka kelama recul indel îtab. Yanî me mana bobê jî vê beşê jî fêhm kir, min sibehî fêhm nekir bûya rast. Yanî wextê mû îtabê li yekê bike, mû sîtemê li yekê bike. Yanî yek tiştê bîje mû bêje mû sîtemê lê bike. Em ji hedîsê hûrî fêhm dikî. Vêca derheqê rojiyê de sual ji pêxemberê Xwedê kir, pirs ji pêxemberê Xwedê kir, pêxemberê Xwedê got, Sum yewmen min kullî şehrin. Yanî ji xeynê roja rojiya fars, roja Remezanê na, wey di heyvê rojkê rojî bigire. Fequltu, Bi ebî ente we ummî zidnî. Got min got, Bavê min û diya min qurbana te, bavê min û diya min fedayê te be. Li min zêde bike, ez pêtir korim bigirim. Qale, Zidnî zidnî. Ah, min zêde bike, li min zêde bike. Min ji te re got, min got rojkê, som yewmeynî min kullî şehrin. Nexwe ma heyvê du roja bigire. Yanî bije zidnî zidnî. Yanî pêxemberê xwe ser va dike, yanî yanî îtabê lê dike, bije etabê lê dike, bije min got te rojkê bigire, tu bijî li min zêde bike. Li min zêde bike, li min zêde bike. Nexwe du roja bigire heyvê. Fequltu bi ebî ente we ummî zidnî, got min got bavê min û diya min fidayê te du roja nexê li min zêde bike, fe înnî ecîdu qewî ecîdunî qewîyen ez xwe qewîtir dibînim, yanî ez ji du roja pêtir karim bigirim. Feqale înnî ecîdunî qewîyen, înnî ecîdunî qewîyen, ez xwe qewî dibînim, ez xwe qewî dibînim, ez xwe quwet quwetlî dibînim. Yanî ev çi iştexalî ye? Feefheme hetta zanentu ennehu len yezîdenî. Pêxemberê Xwedê sekinî heta min zan bir ku yê min êdî li min zîde nake. Summe qale sum thalathen min kullî şehrin. Madem tu israr dikî nexwe mehê sê roja rojî bigire bes e. Nebêje ko li min zîde bike li min zîde bike. Ev yanî îştexaliya wî îtabê lê dike. Tekrar dike iştexaliya wî. Weke îtabê, weke sîtemê. An hedîsa 732. An Cabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma qal, Ji Cabirê kurê Abdullah hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve selleme, Em li nik Pêxemberê Xwedê bî û wertefe'et rîhun xebîsetun muntinetun. Bê boyek pîs û bêhnsiftu borî. Yanî boy welî hat bêhnsiftu û pîs, pîs û bêhnsiftu boyek welî hat bêhn nav de heyî bo borî. Feqale etedrûne ma hadihî. Pêxemberê Xwedê got hûn zanê ev çi tişt e? Ev ev tişta novî boyê de çi tişt e? Hadihî rîhul lezîne yaxtabûnel mu'minîn. Ev bêhna wa kesa ye ku, ştexaliya wa kesa ye ku xîbeta mu'mina dike. Xîbet mana çi ye? Dedîqodu. Yanî bêje filan kes hûlî, bêhvan kes hûlî. Yanî eyb û qusûrên yekê şûn wî va bibêje ev bi xîbet. Ha ev yanî tu zanî hûn zanî ev çi bêhn e? Ev bêhna hin hin însanên minafiq, hin însanên neqenc xîbeta mu'mina kir, ev bêhn ev bêhna wê ye û li nav vî bayê de Etedrûne ma hazihî hûn zanî ev çi tişt e, ev çi bêhn e? Hazihî rîhul lezîne yaxtabûnel mu'minîn ev bêhna wa kesa ye ku xîbeta mu'mina dikin. Xwedê ew kiriye îşaret, yanî wek elametekê hina xîbeta mu'mina kiriye. Hedîsa 733, An Cabirin radiyallahu anhu qal, Ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Hacet rîhun muntinetun ala ahdî Rasûlîllahî sallallahu aleyh we sellem. Li ser dewrê Pêxember aleyhî selatu we selam bayek bêhnpîs barî. Feqale Rasûlullahî sallallahu aleyh we sellem, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Înne nasen minel munafiqîne îgtabû unasen minel muslimîn. Hin munafiq, hin însanên munafiqên dirû xîbeta hin însanên misilmanek salih kirin. Febu'ithet hazihî rîhu lîzalike. Ev boye he ji ber wê barî. Ev elamet û îşareta wî qase ye. Yanî Xwedê carna kare hin tiştna bike elamet ji bo hin tiştna. Hedîsa 734ê, An el-Qasim ibn Abdirrehman el-Şamî qal, Semi'tu ibne Ummi Abdin, Qasimê kurê Abdirrehmanê kurê Şamî hate neqilkirin, bêje min ji kurê min ji Ummu Abd, ji ya Abd, yanî sehabîkiya Pêxemberê Xwedê ye, nexêr, Ibne Ummi Abd, kurê Ummul Abdê, me seh kiriye, yeqûlu hûlî digota, Men ughtibe indehu mu'minun fenasarehu cezahullahu biha xeyran fid-dunya vel-axira. Kesek li nik wî, li nik xîbeta mu'minekê bê kirin, li meclisa wî de, li civaka wî, li civata wî de xîbeta mu'minekê bê kirin, vêca ew jî mudafaa wî mu'minî bike. Bîje derheqê wî de neştexilin û ez vê qebîl nakim, sohbeta min li nik me nehsa mu'minekê nake, nayê kirin. Xwedî mudafaa wî bike. Ceza Xwedê ji bo wî qasê li dinya û axretê de xîrekê bike nesîbê wî. Cezahullahu biha xeyran. Yanî Xwedê ji wê mudafaa xêrtir û mukafatik bêhtir li dinya û axretê de bike nesîbê wî. Lazim e huzûra ma de xîbeta nehsa mu'mina insana neyê kirin. Nehsa mu'mina neyê kirin. Mû nehêle xîbet bê kirin meclisa ma de. Wemen ughtibe indehu mu'minun felem yansuruhu Kesê ku li huzûra wî de, li meclisa wî de xîbeta mu'minekê bê kirin, vêca ew mudafaa wî neke, cezahullahu biha fid-dunya wel-axiretî şerran Xwedê himberî wê li dinya û axretê de şerrê û neqenciyê û nexweşiyê bike nesîbê wî. Ve melteqeme ehedun luqmeten şerren min îxtiyabî mu'minin. Însanekê ji xîbeta mu'min luqmeyî xirabtir nedaqurtandiye. Xîbet mana wek mana wê çi ye? Mû nehsa birayê xwe yê misilman bike ew nehazir. Çi ew tişta mû dibêje li wî de heyî, çi li wî de tune, ferq nake. Hey li wî de hebe ji xwe xîbet e. Hey li wî de nebe hem xîbet e. Hem buhtan û bêbextî ye, yanî bêbextî ye, îftira ye. Vêca ew mirovê xîbeta hevalê xwe bike heç bike heç wekî goştê wî xwarî. Ew mirî vêca qetaş laşê wî wekî goştê wî xwarî welya. Yanî ayeta Quranê vê tiştê dibîje. Vêca kesê ti luqme xiraftir xîbeta nedaqurtandiye ji xîbeta birayê xwe yê misilman. Xiraftir luqme nedaqurtandiye. În qale fîhî ma ye'lemû feqed îxtabehu. Eger ew tişta derheqê wî de dibêje zanik û li wî de heye, ewî xîbeta wî kiriye. We în qale fîhî bîma la ye'lemû. Eger derheqê wî de tişta Nezan bibêje, tişta li wî de tine û o nezan be bêje feqet behetehû îftira lê kiriye, bêbextî lê kiriye. Babul Gîbetî, Ev bêşe hel derheqê gîbetê de ye dîsa, We qewlullahî teala we la yexteb ba'dukum ba'dan gîbetê û derheqê gîbetê de, derheqê vê ayetê de ye. Ew ayet çi ye? Bîje, Wela yagtab ba'dukum ba'dan, yek ji hewe bila xîbeta yek ji hewe neke. Eyuhibbu ehadukum en ye'kule lehme axihi meyten, ma qey yek ji hewe divê goştê birayê xwe yê misilman, mirî, bixwe. Fekerîhtumûh, aha binêrin dilê hewe qeliqî, hewe hez ji vê tiştê nekir, hûn goştê birayê xwe yê misilman bixwî. Nexwe xîbetê jî nekin, xîbet jî eynî wek we ye. Yanî derheqê vê ayetê de û derheqê xîbetê de ye. Yanî nehsa birayê xwe yê misilman bike ew ne hazir. Hedîsa 735ê. An Cabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma, ji Cabirê kurê Abdullah hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qalet, Cabir dibêje, Kunna ma'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhî ve selleme, em digel Pêxemberê Xwedê bî. Em lik Pêxemberê Xwedê bî, fe'eta ala qebreynî, hat ser di tirba, yanî ço nav meqbere, ço nik di tirba. Yu'ezzebu sahîbuhuma, vêca eza xweyê wa herdu tirba, ew ew miriyê li wa tirba de ezab didîtan. Pêxemberê Xwedê welî his kir, welî fêhm kir ew ezabê dibînin. Malûme Xwedê nîşa pêxemberê xwe xwe dike, yanî bivê nîşa wî dike. Feqale, Pêxemberê Xwedê hulî got, Innehuma la yu'ezzebanî fî kebîrin, ew ne li derheqê tiştên mezin de ezab dibînin, yanî ew gunhên kirî hêsan bî xwe jî vedin, ne tiştê welî neqan bî xwe vedana ji wa, tiştên sivi bî gorî xwe jî vede, gorîn xwe jî vede lê belê xwe jî venedan hin derheqê wa tişta de de tên ezabdan. La yu'ezzebanî fî kebîrin, ne li derheqê tiştên giran de tên ezabdan, we bel we bela we bela we belen, ne derheqê bela û gunhên mezin de bî. Emma eheduhuma yek ji wa fekane yagtabun nase. Yek ji va herdu miliya xîbeta insana dikir. Nehsa insana dikir ew ne ne hazir şûn wa va nehsa wa dikir. Wa emmel axeru yê de yanî ew miliye dî ezab bînil vê de fekane la yeteezza minel bewl xweş haşa mîz venada ji bêdestmijiya biçûk xwe venada yanî peşkên mîz mîz yanî haşa bewl destmija kiçik dibeyanî dibeya ser laşê wî Ser cilê wî xwe spehî paqij nakir, melîmata xwe paqij nake, mêj destmêja wî jî nabe, mêja wî jî nabe. Mêja wî çi dibo çi boşeyê? Vêca ev jî tiştekî muhîm e, divê min xweş bewlê vede. Yanî mesela hin jî mesela tam destmêja xwe neşkênand ya biçûk, cih do yanî xwe dişûne hal hal eme pişt hingî dîsa dilûp têne pişt re dilûp têne lazim e îstibrayê bike xwe spehî jê berî bike jî paqij bike welî destmêja xwe bigire yek gunhê wî ev bî yek jî gunhê wî xîbet bî. Fedaa bi cerîdetîn retbetîn ew bi cerîdeteynî pêxemberê Xwedê an fîdanek fîdanek tar çiqlik fîdanek tar û yan jî du fîdan xwestin got bînin Ez ê ser vo biçînim, ser qebra wo biçînim, deqano hişîn bibin, deqano Xwedê ji bo zikr û zikr û tesbîhê vo dariko Xwedê wo efû bike. Fedaa bi cerîdetin retbeten ew bi cerîdetenî fekeseruhuma yanî ew şikênandin, thumma ebara emara bi kulli kisretin fexurizet ala qebrin yanî kirin di parçe, malê me Mû weke mêwê, weke tiştê welî hene, wextê mû çandine. Çiqla jî hişîn dibe. Yanî ne hewce ne lazim e koka wê hebe. Ji kênan fexurîset ala qebrên ser yek ji wa hat her yekê ser qebrekê hatin çikandin feqale Resûlullahî sallallahu aleyh we sellem ema innehu seyuhewwenu azabuhuma ma kaneta ratbeynî ew lem yebîsa teybesa guhê xwe bi spehî bidinê heta evê heterin hişk nebîne û heta ser xwe ne Xwedê ezabê we piçekê ser we sehl bike. Em ji vê fêhm dikî divê qebrîstanên me hişîn bin, têrgeya bin, têr têrdar bin, paqij bin, baqimlî bin. Yanî mesela fîdan û der û nava meqbera de biçîne, diqana ew tesbîh û zîkrê Xwedê bikin, ew meyît jî îstîfade ji wa zîkr û tesbîha bibîne. Ha em hûrî fêhm dikin mano yanî mana wê her waya ev e. Hedîsa 736ê An Qeys qale kana Amr ibn al-As yesiru ma'a neferin min ashabihi Qeys hate neqilkirin dibêje Emrê kurê As digel hin hovalên xwe çend nefer, çend zelamêk hovalên xwe rê da diça, rê va diça, femerre ala beglin meyîtin, rasta hêstirek mirî hat, hêstir, rêstirek mirî hat, feqet întefexe, veca mirî bî, veca nexifî bî, veca weremî bî, wexta heywan miriye, însan tiştê canlî, tiştê jandar miriye, dinexife û diwerime. Hêstirek mirî bî, heywanek mirî bi veca weremî bî. Feqale, Wellahî le en ye'kule ehedukum haza hetta yemle'e batnehu xeyrun min en ye'kule lehme muslimin. Ez sond dixwim Xwedê yek ji hewe goştê vê heywanê bixwe heta zikê xwe tijî bike, jê re çêtir e ji xîbeta Mirovek misilman ji xîbeta mirovek misilman çêtir e goştê vê hêstirê bixwe. Goştê vê hêstirê bixwe, vê hêstira siftû, rizî û mirî, nexifyî, ew ji xîbeta misilmankê çêtir e jê re. Bixwe heta zikê xwe têr bike çêtir e jê re ji xîbeta mirovek misilman. Divê xwe ji xîbetê, ji dedîqoduyê û Nehskirina, nehsa kirina insana xwe vede. Em ji vê fêhm dikî hûlî. Babul gîbetî lil meyît. Ev derheqê wê de ye ku mo gîbeta kesê mirî bike. Ev ji ber wê derheqê saxa de. Vêca yekî mirî be mo gîbeta wî bike ku çawa ne. Hedîsa 737. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Cae Maizu bnu Malikil Eslemiyyu, Maizê kurê Malikê Eslemî hat cem Pêxemberê Xwedê, ferecemehu Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem, Pêxemberê Xwedê ew recimand, yanî îdam kir, zina kirbî, zina kirbî, zelamik yanî zewicî bî. Yanî mirovê zewicî vêca xweşa zinayê bike çi jin çi mêr tê recimandin. Vêca sûca wî sabit bibe çar şahda, çar şahdên ku bîjin mil ser wê fi'la şenî de, ser xweşa zinayê de, wê pozîsyonê de min dîtiye. Yan jî ew bê çend neqla îtiraf bike bîjin me xweşa zina kiriye, zina kiriye, zina kiriye. Welî bêje ew dibe sûcdar cezayê zina mirovê mirovê zewicî, mirovê xwejin û mal cezawa îdam e, recimandin e. Vêca Xwedê peyamberê Xwedê ew malime reîsê dewletê bî û ew wî jî yanî sûca xwe îtiraf kir, peyamberê Xwedê ew îdam kir. Ende rabiatî feracemhu nebî sallallahu aleyhi ve sellem ende rabiatî yanî Coro çorê, coro çorê îtiraf ke her go here te te nizo çi ew çete çikî ye. Te nizo ko tu şo te ji devê te derkeve guhê te seht ke, tu zanî tu çi dibîjî. Ew ne yanî te nekiriye. Bêje her çû hat çar neqla goya Resûlê Xwedê haşa min zina kiriye, ez zanim min çi kiriye, min ew sûc kiriye, sûcê xwe îtiraf kir. Femerre bihi Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem ve me'ehu neferun min eshabihî Pêxemberê Xwedê Berra bûrî, piştî hatî îdamkirin, berra bûrî û li nik wî çend zelamik sehabiyên wî hebîn, nik pêxemberê Xwedê. Feqale raculun minhum, yek ji wan sehabiya got, Inne hadal xaine eten nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme miraran, ev xayînê ha, ev ne ti tiştê ha, çar neqr û bi defaet, yanî bi çend defa û çend cara hat cem Pêxemberê Xwedê, kullu zalike yerudduhu, her Pêxemberê Xwedê redda wî kir, got here, Te nekiriye, te nizo te çi kiriye. Heta qutile, heta cara çara jî hat, îtiraf kir, Pêxemberê Xwedê ew inî îdam kir, heta hat kuştin, kema yuqtelul kelbu, wey sa hat kuştin. Fesekete anhumun nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê wê bêhnê dey nekir, heta merre bi cîfetê hîmarin şaîletun ricluhu, heta ber laş kelaşê kerekê re bûrî, Pê wî lingên wî welî bilind bîn, lingê xwe bilind kirîn, mirî bî, malûm e nexifiye lingê wî bilind bîne. Feqale, Pêxemberê Xwedê bang kir, Kula mîn hada, hewe goşt, hewe goştê vî kerê bixwine. Got wa herdu zelama, goştê vî kerê bixwine. Qale, Mîn cîfetê hîmarin ya Resûlullah, em ê kelaşê kerê bixwe ya Resûlê Xwedê, kerayê kerê siftû, em ê çawa goştê wî bixwe ya Resûlê Xwedê? Qale, Fellezî nîltuma min erdê exîkuma anîfen ektheru, Ew şerefa birayê xwe yê misilman hewe êxistî bin pê xwe va, hewe xîbeta wî kirî, ji vê xiraftir bî, gunhi ji vê mastir bî, tişt ji vê kirêtir bî. Wellezî nefsu Muhammedin biyedihî, Ez sond dixwim bi wî ku canê Muhammed destê wî da, înnehu fî nehrin min enharîl cenneh, Yeteğemmesu ewnuhu l-cinnetê de ye û ser rûwîkê cinnetê ye û xwe tê de av dide. Ew çûye cinnetê. Gunehê xwe îtiraf kir, cizayê xwe kişand, tertemîz, pak û paqij bî, Xwedê ew bir cinnetê, tûbe kir. Hûn çira xîbeta wî dikî? Belê, bila vê de bisekine heta dersik me ya de bimêne xêr û xweşiyê de.